Belê, ev sentere li heyva 12 2020 hatiye vekirin bi resmî. Ew jî kojmê pareyê hikûmeta Almanya bi rêya dezgehê rêxirawa GIZ tu parêkarê rêxirawa AIS bû û bi hizreka rêveberiya saxlemiya parêzgeha Duhokê ev sentere hatiye danandin. Heke bên sakine vê senterê bo hindê ye ku wekî doktorê me û nijdarê me perestarê me ku ser nexweşa xwe fêr kin dê ser dumiya ev vê senterê heyn dê vêrê xwe fêr kin û dê baştirîn quality ku şiyanê wayê zanistî pitir pêş bixîn û mustamir û berdewam bêne meşekirin ser va manîkana û hemî teknîkê niyet pêşvebirina xizmetên saxlemî parêzgeha Duhokê û hemî dezgehên me yên saxlemî. Babetê wê çareser wê heftiya vê dê dest bikin maaşê we hête dahat. Yê temam bû çareser bû. 326.